Wezîrê Derve yê berê yê Tirkiye dibêje ku Tirkiye di Sûriyê de gelek şaşîtî di siyaseta xwe de kirine û nabe Tirkiye di şaşîtiyên xwe de berdewam be. Yaşar Yakîş, Wezîrê Derve yê berê yê Tirkiyê ji bo Ajansa Novostî ragihand, dema ku rewşa Sûriyê têk çûbû, Tirkiye siyaseteke şaş li hember rewşa Sûriyê girte ber. Ji ber Tirkiye bi bê plan û diplomasiyet siyaset li hember rewşa Sûriyê kir. Her wiha Yekîş got jî ku tevaya siyasetên Tirkiye li hember rewşa Sûriyê li ser çûna Beşar el Esed serokê rejîma Sûriyê hatibûne darêştin û ev nirxandina Tirkiye ji rewşa Sûriyê re şaş bû û Tirkiye di dema niha de baca siyaseta xwe ya şaş dide. Yaşar Yakîş got ku dema Tirkiye tevaya pêwendiyên xwe li gel Sûriyê birî kete şaşitiyeke mistir de û bi vê siyasetê Tirkiye tevaya kerîdorên pêwendiyan girtin û nikarîbû li siyaseta xwe vegere. Wezîrê Derve yê berê yê Tirkiye got ku şaşîtiya sisiyan ya Tirkiyê li hember Sûriyê ew bû dema Tirkiye hewla ji navbirina rejimeke weke ya Esed da. Ji ber berdewam du welatên cîran hewla çareserkirina kêşeyan didin, piştevaniya hev dikin, di dema niha de rejima Esed Dizanî ku Tirkiye li dijî wê çi siyaset kiriye. Yakiş got jî ku Tirkiye li gel welatên Yekîtiya Ewropayê çek ji bo opozisyona Sûriyê dabîn kirin û Tirkiye nikarîbû rêgiriyê li grûpên tundrew bike da ku çek negihine destê wan. Lewma Tirkiye di dema niha de bû dergeheke ji bo veguhastina çekan.